Navê min Tolhildan Amed e. Ez niha di xeta Qereqozax cihê xwe digirim û rastî jî mesela dagirkeriya Tirk bi hovane êrîşên xwe li ser xeta Qereqozax dê meşandin ew çeteyên xwe û em dibêjin em ê bi tekoşîna xwe û bi şervanên YPJ'ê û şervanên Qesedê em ê li ber xwe bidin û em ê bersîva dagirkeriya Tirk bidin. Li bi rastî jî ew êrîşekî hovane dê kirin, êrîşekî li ser gelê me dê meşandin, her wiha li ser welatê me dê meşandin û em dibêjin em heya kêliyê dawê jî em ê tekoşîna xwe xurt bikin û em ê li hember dagirkeriya Tirk em ê bersîvên wê bidin. Çiqas êrîşê xwe giran bike li ser me, çiqas hovane êrîş bike lê em şervanên YPJ'ê em ê bersîv bidin û her wiha em dibêjin heyanê dilipa xwînê dawê li laşê me de hebe û em û gelê xwe em ber xwe bidin hember dagirkeriya Tirk. Rastî jî gelê me gelekî welatparêz e. Rastî jî bi hêza gel û tekoşîna gel ku êrîşa li ser welatê xwe qebûl nake. Rastî jî gelê me ev berxwedaniya heya dawî jî da meşandin. Her wiha li xetê Tişrîn jî gelê me bi hovane mesela çawa em bêjin êrîşa dagirkeriya Tirk hate kirin. Ema gelê me bû bersîvek wisa em bêjin gav paş de nadihavêtin. Rastî jî ser ser dijminê xwe de çû jî û wisa bû bersîvek ji gelê me. Her wiha em dibêjin em soz din gelê xwe ku em ê heya dawî kêlê dawî jî ber xwe bidin, em ê tekoşîn jî bikin û em dibêjin em soz din vê gelê û em soz didin serokê xwe jî ku rastî jî dagirkeriya Tirk em neribin ser welatê me rehet rehet jiyan bike û em dibêjin serkeftin bê ji hemû hevalên ku çeperên şer li cihê xwe digirin û em serkeftin ji kiştiya me re dixwazin.